Dem baş xwendekarê me hêja, xwendekarê me hêja ê branşê erdnîgarî. Xwendekarê me îro wana me ya beşê çara de ye, beşê çara wekî dî jî wana şeşe de. Di pirtûka erdnîgarî ya amedayî yek de. Îro wana me ser hêwî ye. Wana me ser hêwî hêwî ew jî weke em bêjin hêwî bi sedemên têhngirtina avê û jê ser navqetberê derdikevine ser wê erdê wekî dî jî li derdorê erdê digerin. Xwendekarê me wana ya hêwî weke tiştekî sereke em bêjin ciyanê ser ciyana mirov dikê wekî dî jî heyberekî sereke ye ê ku di aliyê şînatiyê ve wekî dî jî se avên ser erd û bin erd sedemê wê nakê hêwiya ku ji komên avê ê mezin derdikevê çi derya û okyanûsa bin wekî dî jî çi gol in wekî dî jî çem û avên ku diherikin ser wê erdê Ew hilma ku ji wa derdikeve, ew hilm bê sedemên hêwiya ku çê cor de wekî dî jî sedemê wê nake, hinga ku ev hêwî ku sar dibe bê ewr wekî dî jî mij wekî dî jî ew tîrbûna zêde ku di wa ewra de çêdibe bê sedemên barîna baranê ser wê erdê gorî herêma ku tê de û rûerda wê erdê. Xwendekarê me ja destpêka wana me de em ê derbasî wana xwe bin. Weke em bêjin, weke me gotî beşê çara wana şeşa de ev awayên têrbûnê hêwiyê ye. Wekî ewr bê, wekî mij bê, wekî dî jî em bêjin barana gotbarê, weke dî jî hêwiya goştşînatiyê derdikevê, xwêdana goştşînatiyê derdikevê û weke dî jî berf û weke Teyrok û ev awayên ku ji wî derdikevin piştî ku derdikeve ezmana û têrbûna înakê ya zêde dibe. Gorî pirtûkê me xwendekarê me av weke heyberekê ciyanê ye, cêdera hilma di qata gazê de av û şînatî ye. Av û şînatî weke li ser wê erdê ser wê erdê ne, destpêka vê de di okyanûs û deryayê de. Weke me gotî di okyanûs û deryayê de hilma hilme ew hilma ku derdikeve ew hêwiya ku çêdibe ê ku ji okyanûs komên mezin ji okyanûs û deryayê derdikeve wekî dî jî em bêjin ji gol û çema û we berf û qeşayê û gewdeyekên dê weke ji gol û çem û wekî dî jî berf û qeşayê ew hêwiya ku derdikevê ew jî dibine sedemên ku di hilma ku ji wa derdikevê. Em bêjin cêderek û cêderekî din jî ji hilma di qata gazê de jî xwêdana şînatiyan. Xwêdana şînatiyan ew jî sedemên ku hêwî dê ser di qata troposfîr de wekî dî ser wê erdê çêdibe. Qadên bi şînatî û daristanan û bi tehngirtina xwêdanan xwe bi riya hilmbûna tevlî qata gazê dibin. Weke ku hate xuyakirin di vê kîtê de, ev kîte ku ji wir behs dike, av ciyana ser wê ciyan ser wê erdê ye. Av ew ew hêwiya ku ji komên avin ê mezin derdikevin weke derya û okyanos e, wekî dî jî şînatiyan, wekî dî jî golên mezin, golê di hundirê ser bêjehê ye û çemên ku di hatirê herikin û qeşa û berf, wekî dî jî şînatiyên xwêdanê şînatiye ê ku hêwî ji wan hake derdikevin. Ji ber ku hilma di hêwiyê de di rewşa gazê de ye, bi çava nayê dîtin, av ku bi çava nayê dîtin di dema sarbûna hêwiyê de tîr dibe û vedigerê tilopan avê li gorî cihên û peleyên tirbûnê di rewşa horehon de yan jî hişk de dadikeve. Ji ber ku ew hêwiya ku ji wa komên mezin, derya û okyanûsa wa çema ku derdikeve, dema ku ew hêwî ku derdikeve, ew hilma ku derdikeve ku derdikeve jor de, li vê dekê sedemên ku dikeve qatên banî de, di qata troposfîr de, li vê dekê sarbûna zêde pêr çêdibe û tîrbûna zêde pêr çêdibe, dibe sedemên çi? Dibe sedemên ew şilên ku ser wê erdê dibarin, çi ser wê erdê be çi ser wê wekî dî jî okyanûs û deryaya bin, Ew dibê sedemên baran û şiliyên. Gorê ro erda gotê de. Yan ro erda got çiyayî bê berf bê yan jî weke weke dî jî ser wê bêcahiyê ser deşta bê meselen baran bê yan yan teyrok bê yan mij bê yan hêwî bê ser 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 wê şînatiya û daristanan wanakê. Ev ewqa jê çi derdikevin ji hêwiyê derdikevin. Xwendekarê me îja li vê dekê li gorî wana ku ji pirtûkê de li vê dekê li esmana li ezmana komikên ewra sedemên komikên ewra dema ku av. Dema ku av av hilmê didê, teban ew hilm ji çi didê? Ji rokê, rokê, ew tîrêjên rokê, ew têhna rokê ê ku ji va komên komên mezin dixe, dema ku ev hilm derdikeve, derdikeve jor de. Dema ku derdikeve jor de çi dibe? Sedemên sarbûna zêde û tîrbûna zêde dibe ewr. Dema ku dibe ewr li vê dekê em bêjin ew ewr bayek yan bayek bihêz lê dixe berê xwe didê ku dê dervê xwe didê bêcahiyê. Dema ku berê xwe didê bêcahiyê ser perpalên çiyayan destpêkê de barên ser eniyên çiyayan ê ku beramberî derya û okyanûs e li vê dekê baranên bihêz dibarin ser rûyê va çiyayan. Dema ku ev baran dibarê û diherike ser wê erdê, dîsa dibe çemek yan golek. Ew çem û golek, ew çem û gol jî ew jî tehn jê derdikeve û dema ku ev av ser wê erdê diherike, berê xwe dide yan bê aveke bin erd yan jî berê xwe dide deryan yan okyanûsek yan golna girtî di hundirê bêjayiyê de. Xwendekarê me hêja, di pirtûka we de li ezmanî komikên ewra gotêne dîtin dilopên avên yên têrbûna têrbûna, ev dilopên avê yên di rewşa ewra dema ku bêhtir sar dibin, mezin û giran dibin bi bendora erdkêşê ve dibarin. Çima? Dema ku ev ewr giran dibin, giran dibin, ji tîrbûna zêde dikeviyê de, ji giranbûna zêde, bi sedemên erdkêşê çi dibarin? Baranên ku dibarin ser rûyê erdê. Temam. Avên ku bi awayên şilîn de dikevin ser rûyê erdê, di hinbûna careke din vedigerina qata gazê tevlî hewayê dibin. Dema ku ev av dibare ser rûyê erdê, dîsa Ew tevgera di hundirê qata gazê de dîsa divegerê. Yanî em dibêjin bi dawiya bi dawiya şîrovekirinê de em bêjin ev hêwî ji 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 weke dibêjê di rewşeke di rewşeke çi de di rewşeke gazê de dibê rewşeke ruhin. Ew ruhin çi ye? Baran yan berf yan qeşa ye yan yan ruhin yan hişk e û ew gaz çi ye? Ew gaz ew hilma goj komên avê yên mezin derdikeve. Li gorî vê wanê hate diyarkirin ji we re, ji vê gera avê ya di navbera rûerdê û qata qata gazê re gera avê digot. Ev jê re dibêjî qata gazê ew tevgera tevgera qata gazê yan veguherîna hîdrolojîk veguherîna hîdrolojîk veguherîna hîdrolojîk ji vê gerê re dibêjinê de veguherîna hîdrolojîk jê dibêjin. Hate xuyakirin ji we re xwendekarê me je li vê dekê em dikarin bêjin li gorî gorî pênaseya dawî ji vê gera avê ya di navbera rûerdê û qatên gazê re ke gera avê yan veguherîna hîdrolojîk jê tê gotin wekî dî jî gera avê ji hilma avê ya di hewayê de hêwî tê gotin gera avê. Ew hilma ku derdikeve dikeve hundirê hewayê de li wê dekê jêr dibêjin hêwî. Hêwî ji amûrên ku nirxa hilma dipîvin li vê dekê hilmpîvan yan çi dibêjinê de hîgrometer. Hilmpîvan hilmpîvana çi ye? Hilmpîvan yan hîgrometer. Ev çi dibêje? Ev hilma hilma hilmê tê pîvankirin vî amûra hîgrometer jêr pê tê pîvankirin. Xwendekarê me ja li vê dekê du pîvan hene, li vê dekê du mînên pîvanê hene ê ê go ê hêwiyê dipîvin. Li vê dekê em dikarin bêjin ji bo pîvana hêwiyê hewayê ev mînên têne bikaranîn. Du mîn têne bikaranîn, yek ji wan kî hêwiya giştî yan ya misoker, hêwiya rêjeyî. Hêwiya giştî ya misoker dema go mitir ka'bek, mitir ka'b, mitir ka'b hêwî be, mitir ka'b hewa be, mitir ka'b hewa be, yanî em bêjin mitir ka'b Li vê dekê mitir ka'b di hewa mitir ka'b di hewayê de li vê dekê tê diyarkirin ji we re ev mitir ka'b e. Mitir ka'b yek mitir ka'b yek yek mitir ka'b hewa di hundirê yek mitir ka'b de çi derdikeve gram hêwî derdikeve yanî gram singayê nakê çiqas e gram hêwî ye. Li gorî pênasayê nakê Ji nirxê hilma avê ya di hêwiyê de ku xwedî nirxeke bi qasî yek mitir ka'b de, di hundirê yek mitir ka'b de, yek mitir ka'b de hêwiya misoger tê gotin. Nirxa wê bi awayê gram di mitir ka'b de. Yanî di gram, çiqas gram di hêwî di hundirê vê mitir ka'b de heye, vê vê ev mitir ka'b çi ye? Hewa ye. Û hêwiya sînga ku derdixê gram e, çi ye ew nakê ew gram, ew nakê hêwiya. Diyarkirin û nirxa hilma avê ya di qata gazê de li her derî ne wek hev e. Çilo ne wek hev e? Em bêjin sirxewta navqetberê hilma hêwî ne wek ne weke ne weke di hundirê bêjahiyê de ye. Li cemserê ne weke grovera şêstî ye. Li grovera şêstî ne weke wekî dî jî li gorî cihê erdnîgarî ser wê bêjahiyê ne weke ser okyanosê deryayê ye. Di hundirê vê ser vê gola gola avê em bêjin vê gola avê ew vî ser vî çemî derdorê vî çemî hilma wînakî ne weke di hundirê çolistana de ye. Hate xuyakirin xwe dikare ji vê dekê Hêwiya giştî ya misoker di mitir ke'b de gram derdikeve. Hêwiya rêjeyî ew nake nisbe mîewî ye, nisbe mîewî ye yan ya sedane ye, nisbe mîewî yan sedane ev jê dibêjin vê dekê rêjeyî derdikeve, rêjeyî. Ew rêje, rêjeya sedane hilma avê di hewayê de di pileya girmahiyê ya sînorkirî ye. Vê dekê yanî sînorkirina yê nake tê diyarkirin ino ev hilma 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 di vê hilma pileya germahiyê di hundirê vê vê hêwiyê de hatiye sînorkirin hatiye xuyakirin. Temam. Ew ji bo nas nasîna karên regihiştî hewayê ji hilma avê re hate go digihêje sînorê tîrbûnê. Ev rêja weke çi? Weke ya sedane û yan jî weke ya hezare ya hezarê. Yanî ya bi sedana tê pîvankirin yan jî bi hezarî. Yanî bi dawiya nake bêjin ev nake dema ku hêviya giştî didê me li wê nake hevdanî sedî dikin dê dabaş dikin ser çi? Ser ew rêjeya ew nis ew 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 hilma ku derdikeve di hundirê hêviya rêjeyî de li wê dekê dabaş dikin li vê dekê nisbe mîewî ye ew weke dibêje ya sedana ji me derdikeve. Xwendekar hêja me got yan sedana yan hezarane. Rêjeya go digihêje nirxa tîrbûnê. Dema go rêjeya vê wê digihê nirxa çi? Ya tîrbûnê. Yanî 100%. Dema guhê 100% li vê dekê dema go digihê 100% li vê dekê çi derdikevê? Digihê dema tîrbûnê. Yanî rêjeya nakê 100% ye digihê dema tîrbûnê. Yan 50% ye. Yanî navîn e li vê dekê. Yan 100% ye ev nakê ev ne hêviya rêjeyê jê de gorin. Em ê mînakekên ha. Li gorî mînaka got pirtûka we de dema ku em ê li vê dekê ji wir bine vê dekê hêwiya rêjeyî, hêwiya misoker tê de başkirin ser çi? Ser nirxa têrbûna hewayê ya herî bilind. Em ê hevdanê çiqasî bikin? Hevdanê sedî bikin. Dema ku mînak ji wir dibêje nirxa hewaya misoker di hewayê de bila çiqas bê ber 160 bê. Temam. Li vê dekê û nirxa têrbûna hewayê bila çiqas bê ber 120 bê. Dema ku ya tîrbûnê 120 bê, wekî dî jî ya misoker 60 bê. Li vê dekê hêwiya rêjeyî 60 tev hevdanê çiqasî hevdanê sedî dike. Em ê hevdanê sedî dikin, em ê dabaş bikin ser çiqasî ser 120 e. Vê dekê çi mer derdikeve? Rêjeya rêjeya hêwiyê mer derdikeve. Yan 50 yan 60 yan sedî yan gorî gorî hêwiya di hundirê vê hewayê de tê diyarkirin. Xwendekar hêja ev ev her du mînên ku hêwî têne pîvankirin, hêwiya misoker ya giştî, hêwiya rêjeyî her du mînên ku têne di bikaranîn daliyê be. Hêwiya rêjeyî girêdayî germahiyê germahiya pir an jî kêm bê. Dema dema ku hêwî bi girêdayî bi çi? Girêdayî bi germahî yan yan pir dibe yan kêm dibe. Wekî dî jî germahiya hewayê çiqas bilind dibe, germahî çiqa bilind dibe, li vê dekê nirxên tirbûna wê jî çiqas pir dibe. Germahî çiqa pir be, li vê dekê nirxa tirbûna înakê jî zêde dibe. Ji ber vê yekê em bêjin, ji ber vê yekê em dikarin bêjin rêjeya hewayê rêjeya kêm dibe û hewa çiqas hînik dibe yan jî girêdayî vê rewşê ye rêjeya hilma rêjeyî dibe li der Derê der û herêmên germ nirxa hilmbûnê gelekî pir dibe. Der kudê, derên kudê, derên herêmên germ nirxa nirxa hilmbûnê pir gelek dibe. Li vê dekê me got dever deverên ku germahiya wa zêde dibe û tîrbûna wê nake hebe, li vê dekê hêwiya ku zêde derdikeve di vê herêma de. Wekî dî ji ber vê yekê li van li van deveran hilma rêjeyî pir e li lê li çolistanan ji ber tîrbûn û wekî dî jî hilm tune ye em bêjin çolistanan li vê dekê ew hilma tê de herî kêm di hundirê çolistanan de ye. Ji ber vê yekê çolistan germ û ziwayî li çolistana heye. Em bêjin hêwî li vê dekê bor hatin xuyakirin xwendekar em hêja. Dema li vê dekê em ê em ê derbas bin tîrbûnê. Tîrbûn tîrbûn dema ku ew hêwiya ku derdikeve jor li vê dekê ew hilma ku derdikeve jor li vê dekê digihê tîrbûna herî 100% li vê dekê ew tîrbûna ku sar dibe li vê dekê awayên şîlî ser wê erdê dibarin. Û awayê nakê ênha ji werêne xuyakirin, ew guhertina ku bi hilma avê re gava ji rewşa gazê derbasî rewşa rohn dibe. Di gava ew hilma ku derdikeve jor de, di gava ku ev hilma ku derdikeve jor de, li vê dekê sermayeya zêde li ezman e, li vê dekê ew tîrbûn çêdibe, dema ku ew tîrbûn çêdibe bi awayên gazê dibe awayên rohn şiliyên ku ser erdê dibarin. Li vê dekê çêdibe sedema wê jî nizimbûna germahiyê hewayê ku bi hewayê re têr dibe, rêjeya hilma rêjeyî ya di hewayê de 100 sedî ye. Dema têrbûn digihe 100 sedî li vê dekê di wê hewayê de têrbûna herî zêde hilma avê têr dibe û di encamên têrbûnê de bûyerên bûyerên hewayê yên mînak weka mij û ewr pêk tên, mij û ewrên ku ewrên ku ezmana çêdibin û mijên ku ser wê erdê çêdibin ev her du pêk tên. Têne têne girtin û têrbûn li jor çêdibe û ji ber ji jê re ewra têne gotin, wekî dî jî têrbûn li erdê çêdibe ew na jî mij jê re tê gotin. Gera ger têrbûn li nêzîkê er û erdê çêdibe ew nakê mij jê re tê gotin û ger ku ezmana bê ewr jê re tê gotin. Mij jî cûreyên Cûreyek ji ewre ye. Weke em zanin mij jî ew jî cûreyek ewre ye. Yanî li vê dekê cûdeheyê nîne navbera erdê û ezmana de. Mij ser wê erdê çêdibe û ezmana de ewrên ku giran çêdibin ser ewrê ezmana de çêdibin ser qata dundurê qata troposfîr de. Xwendekarê me hêja mij û ji tilopên avê yên piçûk û gelekî sivik çêdibin. Dema ku mij ser wê erdê çêdibe ew tilopên avê ê gelkî dihûr di hundirê Weke ew mijê avê weke bêje bi qaseya mîkroskopên herî piçûk herî piçûk di hundirê vê mijê de têne xuya têne xuyakirin. Ku derdikeve li hewayê û di biherikê bi taybet ji sibehî û êvarî mirov mijê dibînî. Taybet kengî dema ku sibeh bê yan êvar bê vê dekê sarbûna herî zêde demên her du herî sar çi sibeh bê û çi êvar bê li vê dekê bi her du dema de tê xuyakirin mij Sedemê nake serbûna serbûna zêde tê xuyakirin. Xwendekarê me jî gelek awayên têrbûnê hene, gelek awayên têrbûnê hene. Yek ji wan awayên têrbûnê yek ji wan nake avî. Avî li ku yê dixe? Şînatiya dixe. Û şînatî dema ku ku şînatî ku avî li wa dixe çi çolistan çolistanê ku di wa de çi dibe ew gelkî girîng e ji şînatiyên ku di hundirê çolistanê de. Ji ber vî tiştî em bêjin avê sibehê zû dilopên avê yên gol ser erdê û pelên daran çêdibin ji wan re avê tê gotin. Çi çêdibe ser wê erdê û ser pelên daran? Avê sûdeke mezin di şînatiyên bi taybet di werzê herêmên ziwa de. Di werzê herêmên ziwa de, deverên herêmên ziwa de xwendekar mêje herêmên ku ziwan bê girîngiya wê nake di ve herême de heye ji ber girîngî di aliyê şînatiyê ve heye. Ev destpêka destpêka awayên wê nake avê ye. Yan duwa ji awayên têrbûnê jî li vê dekê mij. Mij ew jî têrbûna hilma avê ye ya ku nêzîka erdê çêdibe û mij bandoreke li ser çûn û hatina dike. Taban em bêjin em bêjin ser veguhestina timbêla wekî dî jî dîtina mirov deverê dûr ew jî pirsgirêkê çêdike. Sedemên gelekî ziyan çêdike. Ev wana tê xuyakirin mij li herêmeke daristanî de çilo tê xuyakirin çilo weke serê dara tenê tê xuyakirin ew dar mij derdorê wana kê hatiye dîtin. Xwendekarê me êje li vê dê piştî awayên mijê û avê wekî dî jî ewr jî me heye. Ewr weke hûn zanin ezmana çêdibin û ewr jî em bêjin cûreyên ewre hene. Ewrên herî bilind hene û ewrên navîn hene û ewrên nizm nizîkê erdê hene. Nizîkê erdê em bêjin 2000 3000 kîlometr. Ewrên herî bilind 7000 kîlometr. Ewrên navîn em bêjin navbera 5 û 7000 kîlometr. Ew navbera 3000 û 7000 kîlometr de. Li vê dekê ev her sê cûreyên ewra her ewrek taybetmendiyên wê hene. Her ewre her ewren gorî bilindbûna înakê taybetmendiyên hene. Û ev ewr têne pîvankirin, ev ewr têne pîvankirin bi amûra nîvometr û hinga ku vê amûrê tê pîvankirin girîngiya wê ewrê tê naskirin çilo girîngî dê ewr erdê. Em bêjin ewr ew jî awayên siyah ê ku ji têrbûnê ye, têrbûna ku çêdibe, ew têrbûna ku li qatên jor yan atmosfîr de çêdibe, qata jor ya atmosfîr de. Me ku qata ji atmosfîr ji rû erdê heya Te dawiya qata atmosfêr 16 kîlometre. Li vê dekê me got ev tîrbûn gol qata qata jor yan atmosferê de çêdibe ji ber ku ewr cêdera hemû cûreyên baranê û bandoreke sereke li ser rewşa hewayê çêdike. Ev ewr çi dike? Ew xwe ew cûreyên baran û û berf û qeşa ew berf û tilo wekî dî teyrok ev cûreyên baranê ku ser rûyê şileyên ku ser rûyê erdê dibarin sedemê wî nake ev ewr in. Ew tîrbûna zêde ku li ezmana çêdibe ev awayên têne dîtin weka ewrên bilind, sîros, weka ewrên navîn, Etlo etlo weke weke elto komos ev jî ewrên navîn in weke ewrên nizm startos. Ev her sên ewr li gorî navên latînî ji war dibêjin ew nav li gorî wî cûreyên gorî taybetmendiyên wî cûre ewre hatiye dîtin. Ewrên nizm, ewrên bilind û ewrên navîn û ewrên nizm. Ewrên bilind ê sîros ew ewr em bêjin ew ewr gihê bilindbûna 7000 kîlometr. 7000 kîlometr û ev ewr ti baran ji wana kê nabarê. Ev ewr ti baran ji wana kê nabarê û rengê wana kê spî weke dê jî belavkirî ne. Gorî wana ku bor tê xuyakirin rengê va ewra li çiro ezmana têne xuyakirin û ev ewr weke me gotî baran ji wana kê nadibirê nabarê. Ev ewrên mîna toz û mûyên nabin sedemên ketina şiliyan ji van ewra re ewrên sîroj jê tê gotin. Ewrên sîroj ji war tê gotin. Weke çi? Weke toz. Weke tozê tê xuyakirin ezmana. Bilindbûna nake 7000 kîlometre. Ewrên navî Altocumulus ev ewr navbera 7000 û 3000 kîlometre bilindbûn. Bilindbûn navbera 7000 û 3000 kîlometre. Ev ewrên ku rengê wan spî ne. Rengê wanakê spî ne. Rengê wanakê spî ne. Wekî dî jî ji çêbûna şîliyan re ne pir destdayî ne. Yanî pir ew pir baran ji va ewran nayê. Pir baran ji va ewran nayê. Û ji vî cûreyên ewran re hemî dema de ewrên Altocumulus tê gotin, yanî navê va ewran hatiye gotin Altocumulus. Ji vê vî cûreyên cûre dibêjin. Cûreyên siyayê ewra ewrên nêzîkî rûerdê ew ewr bilindbûna wan nake 3000 kîlometre. Ev ewr reş û tarî ne. Ev ewr baran ji va ewra dibare û ewayê şilî ji va ewran dibare. Weke me gotî ewrên nizm startos Ewr, weke me gotî, ewr ew awayên awayên ê tîrbûnê ê siya ye. Ewr ji tîrbûna goş qatên li qatên jor yan atmosfîr de çêdibin. Dema ku ev ewr di qatên herî bilind de çêdibin ji tîrbûna zêde ev ewr çêdibûn. Li vê dekê ev qat di hundirê vê qata troposfîr de çêdibin. Ji ber ku ewr cêdera hemû cûreyên baranê ê gotbaran. Ev ewr Ew cûreyên awayên ku şilî ê ku dibarin ser wê erdê, sedemên wan e ke ev ewr in. Çi şilî bê weke baran û rihin rihin bê û çi hişk bê, çi berf bê û we weke dî jî teyrok bê, awayên hişk û rihin ev her du ji ewran dibarin. Sê cûreyên ewra hene. Sê cûreyên ewra hene. Destpêkê de ewrên bilind ê starto ê sîros û ewrên ê navîn ê atlekomols û ewrên nizm ê startos. Ev ewr, ewrên herî bilind, ewrên gorengî wanakî weke tozê têne xuyakirin, ev ewr, ewrên herî bilind in. Bilindbûna wanakî 7000 metre e. Bilindbûna wanakî 7000 metre ye. Jê ewrên bilind têne gotin, ev ewr mîna toz û mûyên nabin sedemên ketina şiliyan. Ev ewr sedemê nabine sedemê şiliyan, tu şilî ji va ewra nabarê. Ev ewrên ku bilindiya wanakî digihê 7000 metre, Baran ji wana kêna birê. Cûreyên duwayê ewra, ewrên navîn ê Altocolomus, ev ewr, ewrên herî bilind ê bilind ê di navbera 3000 û 7000 metreyê de. 3000 û 7000 metreyê de. Ev ewr ku rengê wan spî ye. Rengê wana kê tê xuyakirin, rengê wa spî ye. Ev ewr barana herî zêde li va ewra nayê. Yanî baran kêm ji va nakê va ewran tê û ev ewr cûreyên van ewran jî heman demê de ewrên Alticomus ji war tê gotin. Navê anakê bi latînî çi dibêjin anakê ewrên Alticomols tê gotin. Ewrên herî nizm ê bilindahiya anakê digihê 3000 mitr, ev ewr rewngê anakê reş û weke dibêjê qehweyê tarî ne. Ev ewr ji ji 3000 mitre bilind yan jî ewrên barana ne. Ewrên ku herî pir şiliyên têne ji wa tên, şilî ji herî ewr ji va ewran tên. Di heman demê de jê re ewrên startos tê gotin. Bi latînî ewrên startos jê gotin tê gotin rengên ve cûreyên ewran reş û tarî ne. Rengê wan çi ne? Reş û tarî ne. Xwendekarê me jî piştî me evna ji we re dubare kir, evna ewrên cûreyên ewra awayên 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 tîrbûnê ê siya ewr wekî dî jî avî û we wekî dî jî mij me ji we re diyar kir. Wekî dî. Em bêjin xwendekarê me ja ji van ewran re navê komul weke dibêje ji van ewran re navên komulumbus dijê tê gotin hatiye gotin ji ber ku komulus tê wateya rengê tarî yanî wateya bi wateya vê vê peyva ya latînî tê wateya çi rengê herî tarî. Weke dibêjin Altocumulus tê wateya ewrên barana weke dê jî barana li Ewropa weke dibêjî Ewropiyan weke dî jî rêjeya ewrbûnê rêjeya erbûnê rûyê ezmanî nîşan didike yanî yanî weke dibêjî ev ewr rûyê ezmanî têne xuyakirin û nîşan dike ger em rûyê ezmanî qasî 10 pileyan bibijêrin em karibin ewrên ku rûyê ezmanî tarî dikin û rêjeya Tirkirina jê diyar bikin ger jê pêncan yek ezmanî bi ewran girtî bê tê gotin rêjeya ewrbûna doş diha û ji amûrên ku ewrbûnê dibîbin ewrbûna nîvometir tê gotin. Weke me ji wer gotî xwendekarê me bi amûra nîvometir ev ewr têne pîvankirin yanî rêjeya nisbeyaneke ewrbûn wekî dijî ewr wekî dijî li gorî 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 rewşa wa ewrê gotê xuya kirin. Rêjeya ewrbûnê her roj di demjimêra heft wekî dî jî saet du wekî dî saet saet neh ev di va saeta de tê pîvankirin. Ji cihên çavdêra navîn ewrbûn tê gotin, diyarkirin û di roja siya de rêjeya ewrbûnê deh yan sifir rêjeya ewrbûnê yan di roja di roja de û wekî dî jî em dibêjin di ewrbûn tê xuyakirin. Li vê dekê li gorî rêjeya nakê sifir heya deha tê xuyakirin. Yanî bêjin ev nakê meselen pênc ji deha ye yan du ji deha ye yan 700 heft ji deha ye gorî rêjeya ewrbûnê di wê herêmê de. Xwendekarê me ja mij ji ber ku dîtina astengê dikê bi taybet di çûn û hatinê de bandoreke neyanî çêdikê ewr weke ewrên ku demeke dirêj li ser û erd ser ser neserî bi bajarên mezin dimênê. Dibe sedemên qirêjbûna hewayê. Çima çima yanî dibe sedemên qirêjbûna hewayê? Dema ku ev ewr dakena yanî ser wê erdê ew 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 toz û qirêja ku dikeve na hundirê va ewrê na mijê de dibe sedemên qirêjbûna li wê bi wê bajarê golê dikeve jî. Em bêjin sê cûreyên mijê hene, mijên bêjahiyê û mijên derya û mijên çiyayê jî. Yanî her sê cûre jî di gorî pirtûka we de têne xuyakirin. Mijê bicahî, mijê ê derya û mijê ê go ji di hundirê daristana de têne xuyakirin, ev her sê cûreyên ewran e. Xwendekarê hêja ev jî awayek awayên ê ê tîrbûnê bû, awayên siya ku min ji wir behs kir. Awayên çaran baran, ew jî yek ji cûreyên tîrbûnê ye, hilma avê yan ku ewran tên xwar, awayên wênakê çi ne? Weke xunaf, weke berf, weke zîvik, weke baran, Ev her çar awayên ku têne têne xuyakirin. Xunaf ew tilopên herî piçûk û herî sivik in. Ew jî weke dibêjê şînatî gelekî sûd ji we digire. Û berf jî ew jî berfa herî weke dibêjê em bêjin sist e û hevê hevê girtiye. Ew jî sedemên Ew jî yanî weke dibêje ew libên sivik yên qeşeyê ne têne dîtin ku ji ewrên dibarin weke cêdereke girîng a ê ava bin erd in. Ew jî yanî berf jî bine cêdereke girîng di aliyê ava bin erd de. Wekî dî zîbik ew teyrok em jê re dibêjin zîbik an teyrok ew jî tilopên hişk in ê ku ew jî awayên awayên ku ku ji tîrbûnê têne dibarin û baran jî ew tilopên avê herî mezin in ji xunafê meztir in. Gelkî em bêjin baran hem hem xurt e jî û hem jî hêdî hêdî jî baran dibarê. Gorî we wanê ku bor tê xuyakirin baran kîlo dibarê û herêmên berf jî têne xuyakirin ji we re. Ev jî awayên awayên tîrbûnê ne. Awayên tîrbûnê wekî dî jî awayên şilbûnê ku ser wê erdê dibarin. Xwendekar mêja piştî me wana xwe bi dawî kir, wana me îro ser hêwî bû. Hêwî û çilo tê ew gera gera hewayê tê xuyakirin. Piştî me her du rêjeyên hêwî ji wer diyar kir, rêjeya misoker û rêjeya hêwiya misoker û hêweya rêjeyî me ji wer da xuyakirin. Wekî dî jî me tîrbûn û awayên tîrbûnê û ba û ew awayên tîrbûnê ê ku ser erdê û qata trobosfîrê têne xuyakirin. Piştî me wana xwe diyar kir û me ji we re me şîrove kir, em ên hakê pirsên wana pênceyan ji we re diyar bikin. Pirsê we di qata gazê de cêdera hilma hilmê diyar bike. Cêdera hilmê min gote we çi ye? Ji komên avên mezin e yan ser bêcahiyê weke çemên û golên ser bêcahiyê wekî dî jî ew xwêdana goy şînatiyê derdikevê ev gera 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 avê jê dibêjin. Yan duwa hêwî pênase bike û navê amorên go dipîvê çi ye? Hîmo ew hîgo hîgograf ew bêna ew ew amor dipîvê wekî dî jî hêwî me go dema go dema go tîrbûn digihê sed sedî ji hilma go ji erdê ji golê mezin derdikevê hêwî jê dibêjin dema go digihê sermabûna zêde vê dekê tîrbûn jê dibêjê. Vê dekê hêwiya misoker pênase bike û nirxên wê jî diyar bike. Hêwiya misoker me gota di mitir ke'b de ya hewayê de gram derdikevê jê re dibêjin hêwiya misoker. Li vê dekê li gorê çêbûna û bilindahiya beşên ewran rêz bike. Me gota we sê cureyên ewran hene, ewrên bilind û ewrên navîn û ewrên nizm û her cureyek ji wan heke taybetmendiya wan heke hene. Curên ê bilind me got baran ji wan e û ê navîn jî weke me gotî barana wan nake kêm e û ê nizm ê got barana wan nake barê ê got bilindbûna wan nake digihê 3000 metre. Xwendekarê me ja şeş tîrbûn û mij pênase bike. Me got mij ew ser rûyê erdê çêdibê û tîrbûn tîrbûn yanî mij ji awayek ji awayên tîrbûnê ye. Dema got digihê tîrbûn sed sedî Mij jê tê ji jê pêk tê. Wekî dî jî pirsa we ya hefteya telî ewran pênase bike. Ewr ew jî ezmana qata troposfîrê de çêdibin û ew jî dema ku sert bê û digihê tirbûna zêde li vê deke ewr pêk tên. Xwendekarê me ja van pirsê xwe çareser bikin di hundirê wana we de çareseriya wana ke tê xuyakirin pirsê xwe çareser bikin û wana xwe vegerin û jê fêm bikin. Wekî dî jî hûn bi kêf û xweşî bimînin. Wekî dî saeta we xweş. Em ê bor berdewam bin înşallah. Wekî dijî hin heymanên û hin awayên şîlî hê ku wanê were de were de ê were were xuyakirin û her dem hûn kêfî xweşî bin înşallah. Wekî dijî saeta we xweş.